Em kêf dikine. Ji me çi dixwaze? Çi îşî xwe me hê? Ma erdê xwe li cem me hê? Çi dixwaze? Zarokê me tirsin, em hejir dibin, em têne kuştine, qîzik dimirine, xor dimirine. Çi dixwaze? Ji milet çi dixwaze? Ma ne erdê xwe li Tirkiyê ye. Ji milet çi dixwaze? Berê hejir kirin, em çûne Tirkiyê vegeriya. Em niha rezîl bûne, mirîşkê me çûn, dewarê me çûn, erd û milkê me dane. Ji me çi dixwaze? Û elhemdullah, elhemdullah ku ew çi bike, ew ser xwînê şehîdan re nikare derbas bê. Ebeden. A ku bi min mabe ez nêlînim, nêlînim, pîrek im, îxtiyarek im, ez nêlînim. Çi digerê li cem me? A ille jî em ê wî vegerînin. Înşallah jî serketin a me, înşallah jî serketin a Kurdan e. A silavê min ji giyan re heye û ez qurbana şehîdan gişkî bim. Bina got va erd û milkê me û bav û kalê me, kalik û pîrkê me ye. Û ti carî jî em nika erdê xwe biterkînin, em her di erdê xelkê de rûnin. Em herê xwe naterkînin. Wexta em rabûn DAIŞ'ê xwe berda me, Tirko berda me. Em zanin Tirko ye ne kesek e. Wexta berda me rê xwe ji me re vekir, em çûn. Em çar meha li wir man, berdî çar meha me tehmûl nekir. Heriya me çetin em nikanin. Em hatin me dî mala me tune, tiştekî me tune, ar berdanêkî ye. Dîsa ez kêfxweş bûm, dîsa min got xwînê şehîda, qurbana xwînê şehîda be va malê min û dîsa hesab bike yanî rok li min hilat, solixê min derket. Tema lan umrê min 60 sal e di vî herî de îş dibime. Ez kanim her di herî xelkê de îş bibim. Û heta rî hîro jî ez nikom derkevim û ez narim û çi îşî xwe li cem me heye, tiştekî xwe li cem me tune û ne erdê xwe û ne heriya xwe û çi sebemê xwe ku va zor zêça dikuje, ma Xwedê li ser tune, ma pêxember li ser tune. Ma Xwedê wî em dane lê Xwedê em dane. Ew îsanekî bendûqe bira şûna xwe bisekine, bira nêzika me nebe û dayîna wî em dane û zimanê me vaye û em di heriya xwe de îş dibine. Çi îşî xwe li cem me heye? Alaqê vî li cem me tune ne. Va îsanekî DAIŞ e û serokê DAIŞ e û mezinê DAIŞ e û ji berê paşê de taliya wî derket em zan ew li me dike. Kesek li me nake. Ti carî dewlet li me nakine ji xeyne Tirkî. Tirkî vî karî dike ye. Bira vî karî xwe jî biterkîne bes e. Bira va zariyana bes bira dilê xwe hema va zariya bişewitê. Bira bi va kal û pîra bişewitê. Bira bi va malê me bişewitê. Pergala wî bela be. Îşallah jî wê ew teqle be. Îşallah wê bîna sedîm bend hestî û kevê wê ew jî teqle be. Va ji wî re namînê. Bes Xwedê tişta bi derengî dike bi derewî nake. Îşallah jî wê teqle be. Û serketin jî wan be ye. Û em kêf dikine. Ew nêvî xwe çi em nê birçîne ne nê dixwazin ne şîvê dixwazin em welatî xwe dixwazin. Em dixwazin di cîwarî xwe de bin. Cîwarî xwe te deran de nerin. Tema dibê ya pekê erhabî ne ya pekê heft sal ne nê me de ye. Ne kes kuştî, ne kes şer jî kirî, ne kes edam kirî û zarê vî gelî ne. Û heval jê derkevin de bira Erdogan ji erdê xwe derkeve, bira cî ji xwe jê derxe me têke şînê xwe. Hemine dike ji erdê xwe derdikeve. Kes vî korî dike. Tiştekî mê kêmosî tune ye. Em bes ku cî xwe dixwazin, warî xwe dixwazin. Em niha li çarçiyan digerine, li bajarê xwe digerine, em li novetê xwe digerine, em xiradê xwe disînin. Tiştek kêmosî me tune ne. Em e kêfxweş in. Em ji kesî jî natirsin. Her roj bînê ku peyê şorê xwe ji kur derdikeve, ji devî peyê derdikeve lê ji qulê peyê derdikeve. Şore dibê ez ke herû li Kobanê xwe im, herû li Kobanê xwe im. Ew li ciyê xwe, em li ciyê xwe ne. Fedî nake ji ber xwe ve. Ma va di welina gêl kur in. Ma tiştekî bixwazin ji vî miletî re, va mileta herû va zorî natirsin. Merî ji mirinê xwe natirse. Bira Erdogan were tê keve ke were tê de gû bixwe ye. Ma çira ma cî xwe têrî nake ke were ca me. Dewrî geriya, milet gî dewrî da ber keviran, da ber ew kes dewrî qebûl nake. Zarê vî gelî ne em pê şervanê xwe ne, şervanê me ê me ne. Vayê şehîd keve zarê me ne, ne zarê tirkan in. Em zarê xwe jê derxin, em tirko jî hûn ê tê de qebûl bikin. Bira Erdogan gû xwe bixwe û li şûnê xwe be.